Ke temaşevan nêja niha mêvanê me Bîlal Göregen li stûdyoyê me ye me got em ê li ser serketina wî biaxivin ku digel ku mêvanê me ji çavên xwe astengdarê jî bi serkeftineke mezin dengê xwe navê xwe da bihîstin û niha li qada înternetê ku li wê derê gelek em bêjin şopgerên wî heye gelek kes wî hez dike ku ji nişkeve hemû kes wî li wê derê ku nas kirin gotin Bîlal Göregen kî ye û bi vî şeklî hê jî bi stranên xwe stranên xwe amade dike balê dikişîne dengê xwe dide bihîstin em ê jî di derheqê vê yekê de sohbetek gelek xweş bi tevî muzîkê ve bi we re parve bikin. Bîlal tu bi xêr hatî çawa nî Ser baş ser î? çava Canan abla em baş in tu çawa nî? Ez jî baş im gelek spas. Hûn baş bin ji bo me çêtir e. Mêvanê me bila baş bin û her em bêjin mêvanê me ku wiha bi vî şeklî xebatên xwe bi xebatên xwe dengê xwe didin bihîstin û em bibêjin gelekî ji aliyê em bêjin ku me got tevî ku wiha bi vî şeklî jî ji çavê xwe astengdarî jî Bîlal dîsa jî te xwe pêş te bir tu nesekinî û te got ez ê hê jî dewam bikim xebatên min hê jî hebin em li ser vê yekê biaxivin. Bilal vêga bi rêya em bêjin pêş bika hemû kes dizane Yeteneksizsiniz te dengê xwe da bihîstin. Beriya wî jî dîsa qada înternetê straneka te hebû çi bû navê wê Sevdiğim Kız Bana Abi Deyince. Keçika ku min jê hez dikir ji min re Ew en meşhur kilama me ye yanî strana me ye. Min Ew te wê stranê çawa yanî em çîroka wê stranê bi vî şeklî dest pê bikin paşê em ber bê pêşbirkê Ya ve werin. aslında ew stranê min yanî nizanim çima derketiye çima derketiye ama işte derketiye bir şekilde evet. Bêje bi şiklekî derket ez jî nizanim çawa derket. Ere walla yanî min got işte kilama xweş e em jî işte ezber bikin bila işte ekranê de veya işte wextê em biçine Konserê, konserê de dibêjim. Bona wî ez işte hedefê min re ulaşmış kirine ya. Belê. Dema ku em dibêjin ew stran weka ku te nivîsî ew qas yanî dema em wê stranê dibêjin Bilal Göregen tê bîra me re. Erê. Lê belê te nenivîsî. Her kes, her kes dibêjî yanî Bilal Göregen le tanıyoruz dibêjî. Erê. Xebera tirkî got. Bi rêya te bi saya te nas kirine. Ew wisa dibêjin. Erê. Yanî ew qas bi saya te wisa em dibêjin popûler bû. Wê demê te çi hîs kir ji nişke ve hemû kes gotin ev kî ye yanî tu wisa popûler bûyî? Ez yanî wisa. Te got tiştekî. Em wisa mutlû ne kî yanî çimkî miletê min jî min hez dikî, seyircî jî min hez dikî, ez jî seyircî hez dikim. Artı em hez dikin ber sahneyê derkevin yanî sahne heyata me ye ya bona wî ez wisa muzîk çêdikim, bona wî ez kilam dibêjim, darbûqeyekî lê didim yanî. Yanî sahne çi ye? Yê ku vedibêje yan jî yê ku tiştekî derdixîne holê ew û kî tê pêşberî hev yên ku temaşe dikin hezkiriyên wan yan kî yên ne hezkirî yên hezkirî jî tên pêşberî hev ev qadeke wiha ye sahne tu bigiş sahnê hez dikî Û te jî got ji xwe ez aîdê vê derê me. Neysa te vê yekê hîs kiriye. Erê, erê rast dibêjî. Erê. Ê wisa be Bilal Göregen em wiha bibêjin, Bilal Göregen dengê xwe, navê xwe wisa da bihîstin, em bi wê stranê dest pê bikin, parkî bi kurtasî. Dibe? Te amade ji bo vê yekê? Yan ne li gor repertuara te ye? Ez repertuara me hezir kiriye. Yek Tabi ez hemû memleket hez dikim, Doğî, Güneydoğî, Karadeniz yani ferq Hemû bajarê hemû bajarê me ye. Ama yek tirkî yek kilama kurmancî hezir kiriye. Hani xebera tirkî dibêjin eskî ama eskîmeyen kurmancî Batmanê. Batmanê dibêjin. Hemû Batman ra Diyarbekir ra selamekî jî bikim. Kî jî me temaşe dikî bona wî selamekî bikim. Hemû bajarên welatê me re em dibêjin li ser Batmanê em ji hemû bajarên xwe re vê stranê bişînin. Kerem bike Mîle. Canan Olgun'un hazırlayıp sunduğu, Bilal Göregen'in konuk olduğu Dewiya Hefteyê başlıyor, başlıyor. Müziğin dehası Bilal, yürü be, Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Te tiştek neka bîst? Vila en önemli şey işte tu gundê te Amed e. Bona wê ez te hez kirine. Çünkü ez Amed zav hez dikim. Tu ji hez dikî çi ye derê qet mîla? Erê. Erê gelek baş e. Divê em herin hemû bajarên xwe yanî bi taybetî herêma me ji xwe bajarê me ji her alî ve kevnare, qedîmên wan bajarên gelek gelek xweş. Em biçin hemû bajarên xwe yên herêmê ku bi strana em bêjin Batmanî di nav gel de jî gelek tê hezkirin, di dawetan de, di em bêjin hemû em bêjin di rojên şox û şengê de em vê stranê gelek bi kar tînin, em hez dikin, bi hezkiriyek mezin em guhdarî dikin. Bi vî şeklî yanî bajarê me wiha di stranan de jî cih digirin. Ew qas xweş in, ew qas cihekî xweş in. Belê Bilal em ê sohbet bikin lê belê muzîk pir dixwazin. Yan gel te wiha nas kir, wiha te dengê xwe da bîstin. Çi kîjan heye? Di rêzê de kîjan heye? Kîjan kî heye sirê de? Em dibêjin bê tena be. Bê tena be. Ew jî gelek navdar e, starekî navdar e. Yanî yek hereketlî, yek slow. Belê. Yanî Zimana îngilîzê dibêjin slow motion. Yek hereketlî, yek slow motion. Em teqilmiş dibin yanî. Dibe ku Bilal biyên îngilîz jî me niha temaşe dikin. Ez yanî hêdî ka hêdî ka. Gelek baş e Bilal. Kerem ke. Bilal'le TRT Kurdi'ye özel müzik rüzgarı, rüzgarı esmeye devam ediyor. Esmeye devam ediyor. Bê tena be Ez aşiqî bejna te me bê tena be Çiyayê bilind bêdar nabe bê tena be Wez çi bikim hevala min bê tena be Oy çavreşa min. Bê tena be Ez heyrana bejna te me bê tena be Çay bilind bêdar nabe bê tena be Ez çi bikim delala min bê tena be Oy çavreşa min Bê tena be Bê tena be Derdê te Derdê te pir giran e. Bê tena be Bê tena be Em dozvana eşqa te ne. Bê tena be Bê tena be Şayê bilind bêdar nabe. Bê tena be Bê tena be keçik Bê tena be Bê tena be Ez çi bikim delala min Bê tena be Çayê bilind bêdar nabe Bê tena be Ez çi bikim hevala min Bê tena be Oy çavreşa min. Ev strana me jî ji bo hemû evîndaran re çû. Bê tena be. Yên ku dibêjin bê tena be, em bêjin bê nakin yan jî bê wî nakin wiha em bibêjin. Ji bo hemû evîndaran yên eşq bi eşqeka mezin, evîneka mezin hez. Ber işte kilamê da şiirekê em yaz kirine yani doğaçlama ancak wisa ye. Tabii kilam zaten heye ama şiir mi eklemiş kiriye. Ew helbestê te tevlî vê yekê kir û hin bi wan dengên xwe. Çima Bîlal yan van dengan tu çawa bi kar tînî? Tu ji xwe bi tena serê xwe wek orkestrayekî yî. Yanî tenê em nabêjin wek Wala înternetê de jî, înternetê de jî dibêjin tek kişiliktir orkestra. Ama em em gurur duymuş dikim. Yanî hem müzik yanî wextê em gotine yanî televizyonu yeni açanlar için em dibêjin. Müzik hani heyata me ye ya, müzik felsefeya me ye. Bo navê ez mesela işte em darbuxeyekî lêxin wisa yanî neşelî dibin em işte wextekî kî ji min re dibêjî işte Bîlal ji min re kilamekî bêje ez qelbê kesek naşkînim bo navê mutlû dibim. Yanî ez tek kişilik dev orkestra dibêjin ji min re bo navê ye yanî. Çünkü kî ji min re dibêjî Bîlal kurmancî veya işte tirkî çi bêje bêje. Zaten işte internete de videoya min wisa çêbûye. Belê. Yani internete de videoya min bo navê çêbûye. Yani kî gotiye Bîlal bêje em gotine işte ewan jî qeyid kirine telefone re ez nizanim çê re. İşte bo navê ez. Kî daxwaz kiriye te te gotiye te wê stranê. Em zaten dixwazin yani em zaten hez dikin şerqî, kurmancî, tirkî ferq nîne gerçi ama hani müzik evrensel ama ez. Dizanim ez dixwa ez hez dikim muzîk. Belê. Yani ji xwe te digot muzîk ji bo min jiyanê, felsefeya em bêjin jiyana min e hê tê bêjî çi? Yani muzîk ew qas ji bo te xweş e, baş e, bi rûmet e. Tu jî ji bo vê yekê hewl didî. Gelek xweş e ji xwe ji dengê te wî yê xweş. Em dixwazin ji wê kesên ku hemû kes ku vê yekê dibêjin ji wê orkestrayê dew em ê performansan dîsa ji te bixwazin Bîlal. Ez dîsa performans jî çêdikim ji te re. Heye dîsa di rêzê de. Heye, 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 heye. Beriya wî Bilal be ez te naxwazim pir westînim bibetlînim. Vêga bernameya em bibêjin pêşbirka Yeteneksizsiniz ku gelek navdar bû çekeriya wê Acun Ilıcalı çê dikir. Ji wê derê bi piranî em bibêjin heyranê te em bêjin hezkiriyên te zêdetir bûn. Te çawa vê biryarê da vê qirarê da ku ez tevlî vê pêşbirkê bibim? Aslında ez qerar aslında ez qerar almış Nekirim. Evet, yani, nekir. Kî da? Kî vê qirarê da? Wela ez nizanim yani bona behsa min ji Acun re kirine. Acun abî re, Acun Ilıcali abê re behsa min kiriye. Ji Acun abê re selamekî jî bidim. Gotine işte yek Bilal heye. Wera kurek işte zav darbuqeyekî lê didî, zav işte yetenekliye nizanim çi ye. Tabî dîqqetê Acun jî kişandine. Acun abê jî işte ableyê min re telefonekî kiriye ekîba wî. Ez jî çome yarışmeye. Tabî textê text qurmiş kirine em bona seyircî de. Belê. Hemdî şükür yanî. De dilê wan te te cihekî mezin ji xwe girt. Tişka te jî ez bawer im qet te tenê nalê ne sa lewra niha li stûdyoyê jî temaşevanên me niha nabînin lê belê xwişka Bîlal her tim balê ye pê re eleqedar dibe gelek qîmetê dide birayê xwe gelek alîkariyê dane te ne sa. Yanî sadece Hûn çend xwişk û bira ne Bîlal? Te got çi? Û tu hûn çend xwişk û bira ne tevay? Em heft. Heft. Tevahî heft heb. Erê. Newsa heft hebin. E. Pênc keçik, Pênc du keçik. kurik. Ha. Keçik zêdetir. Keçik zêdetir. Em bêjin serdest in. Wiha bibêjin newsa di malbatê, di malê Ama kesek ji min yanlış anlamış nekin. Çawa, Diya çawa? me, diya me, diya me kurik zav hez dikî çimkî ji me hez dikî. Bere. Erê. Dîsa dayik çin ax van dayik. Erê wela. Dayik ji kura hez dikin. Ez bawer im ne ji bela wî vêga ji teva hez dikin. Dayik wisa nikarin dibêjin cegere ya. Nikarin firq û meylê têxin nav zarokên Aslında xwe. ferq ferq tune ama çima nizanim dayika min ji min re pir. Ew pir ser te disekine. E pir ji te hez dike. Dîtiye lawkekî me xwe bi qabiliyet hewqas têkoşînek dide na isa bi stranan dibêje dengê xwe daye bîstin yan ji ber vê yekê ji zêdetir. Ez bawer im piştî pênc keçikan kurik hatiye lew manî ne wisa. Ez Na ez ê xwişka min Dîsa wek berdevkê keçikan ez diaxivim. Belê Bilal em dîsa stranek dixwazin em ê te dîsa biwestînin. Min hezir kiriye yek dîsa kurmancî mellî dibêjin. Erê gelek baş e. Reklamekî bikim ji te re, Tirkiye. Kanalê min ji TRT Kurdî ye. Yek ableyê min heye, navê wî Canan, TRT Kurdî de ew bûye sultan. Programa min jî pir xweşik e. Hemû temaşe dikin ji min. Ez rap dibêjim, hemû dinêmiş dikin. Em seyirciya zav hez dikin. Lêxin darbûqayê lê kirin sazê. Em zav dibêjin kurmancê sozî. Her zaman için Tirkiya min bellî ye, ew kurmancê min kilama mellî ye. Hay hay melli hay melli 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 syar melli hay hay melli hay melli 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 syar melli hay hay melli hay melli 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 syar melli hay hay melli hay melli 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 syar melli. Vay her bijî saet xweş Bilal gelek dîsa straneka gelek xweş bi dengê wê xweş lêga Bilal te min kir sultan ez ê ji avekî bidim te. Te av kî nebûyî ay Bilal me te da standin ava av kî. Bilal a kerem ke. Xwedê ji te re razî be. Xebera Tirkî dibêje su gibi azîz ol. Gelek spas em te berdira. Bilal ya çiqas gelekî baş e vêga vê tablo vê dîmenê dinêrim ji destpêkê de çima min got bi taybetî vêga Ji xwe em dibêjin Bilal tu bi qabiliyetê wiha muzîkê pir hez dikî, stranên wiha xweş derdixîne lê wiha vedibêjî lê belê digel ku me got ji çavê xwe vegat astengdar î gelek em bêjin hejmara astengdarên me jî gelek zêde ne ew jî gelek gelek bi qabiliyet in. Tu ji wan re wek dibî mînakek yanî mînakek gelek xweş. Ez ji bo wan tiştek dixwazî bibêjî ez bawer im diga yên ku temaşe dikin, yên ku guhdarî dikin, yên ku bi vî şeklî bi raya em bêjin me, bi raya te, bi saya te Dixwazin tiştekî em bibêjin ji devê te, ji zimanê te bibihîsin. Tu ji wan re bibêjî çi? Bira çi bikin? Yani eger wisa weka te bi qabiliyet bin. Doğrusu em tam olarak fem nakin ama ez wisa dibêjim. Kesek hayatê xwe re hani ez tirkî dibêjim ama yani kimse hayatına küsmesin. Herkes bir şekilde hayatın bir yerinden tutunsun. Çiqata xweş got bira. Herkes hayatın bir şekilde özellikle de engelli vatandaşlarımız. Çünkü onlar da bu ülkenin birer fertleridir. Tabi em dixwazin aslında kurmancî bêjin ama fazla kurmancî jî nizanim çünkü wextê em mektebê bixwînin em Araşê kurmancî xeber nadin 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 bîr kirine. Evet te ji bîr kiriye. Erê. Te tiştek na bila. Tu çawa dixwazî xwe îfade bikî car caran Ama tabi temaşeya min yani seyirciya me fem dikî yani ez çi bêjim bêjim Xwedê seyirciya wan razî be. Ya herî baş xwe te got yani ji ji jiyanê nexeydin ji jiyana xwe nexeydin. Yani çima min got wek mînak yani örnekek em bêjin ji bo kesên em bêjin astengdarê me ku ji bo me gelek bi qîmet in. Divê em her tim ew alîkariyê bidin wan û rê li ber wan vekin. Vika çiqa xweş di nav malbateke wisa tu mezin bûyî ku Xwişk û birayên te alîkariyê dane te, piştgiriyê dane te. Lê belek gelek kesên ku belkî derfetên wan tune bin divê em tev em wisa alîkariyê bidin wan. Yanî wek yardimek em dibêjin, em wiha dibêjin bîla ji bo ku tu fehm bikî. Em alîkarî bidin wan. Yanî em piştgiriyê bidin wan. Bi vî şeklî bira ew jî jiyanê nexeydin. Yanî eger em wiha bikin ev zêdetir ew ê baştir bibe. Belê Bilal vêga me got li înternetê li qada înternetê got keçika ku min jê hez dikir bira ji min re got bira wax li mir wax ew wê stranê pêşî bi wê stranê paşê yeteneksizsiniz vê neqlê jî herî zêde wek em bêjin hilbijartinê ji bo strana hilbijartinê ji bo AK Partiyê te amade kir bi vî şeklî te jê balê kişand. Te wê biryarê çawa da? Çîroka vê stranê jî em dixwazin bibihîsin. Ya em bibêjin ji bo AK Partiyê te. Çima ax û nalîne Dil şewitê derdê te Dur çima ax û nalîne Dil şewitê derdê te Tu bona xatirê Xwedê lawo nebêje ew ya dîne Tu bona xatirê Xwedê nebêje ew ya dîne Du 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 rinda min gewra min Çend sal e benda te me Lê lê çend sal e benda te me Rinda min gewra min Çend sal e benda te me Lê lê çend sal e benda te me Rinda min. Bila mest bûn vê derê. Şewaq şewaq wele dilê me ji me çû. Gelek spas Bilal. Ya çiqat ya dengekî gelekî gelekî xweş e Bilal. Em gelek spas dikin. Baş e ku tu îro hatî. Dengê min işte yani sesimi beğendiyseniz ne mutlu ya. Dengê te hemû kes eciband, tenê me neeciband Bilal. Hemû kes eciband lê me got hemû kes eciband vê ka hindî heta kö derê qada înternetê albûm nayên dê. Albüm inşallah düşünmüştüm ama tabi Difikirî. malum ülkeyê min de yani yek sorun heye çi ye ew jî qorsan. Qorsan wextî kesek hani albüm nastînî yani her kes înternetê de albümê indirmişti ki. Buna vê ez aslında. Jê palikî dûr dikevî ji vê fikirê. Yani bazen. Yani difikirî lê belê ev tirs jî li ber te ye. Yani mixabin hemû em bêjin hunermendan ev yek eleqedar dike. Gelek xemgîn dibin. Yani bi kedek mezin tiştekî derdixînin holê, dixebitin, bi şev û roj dixebitin, tiştekî derdixînin holê lê belê beriya ku bigihîje hest kirin. Aranje hemû emek bidin yani işte ama korsan işte probleme. Buna vê ez aslında îsal düşünmüş nakim yani ama. Lê belê tu difikirî. Înşallah ew çêbibe. Înşallah. Em wiha bibêjin Bîlal. Ji helkî din ve vêga dema ku em li repertuara te dinêrin Bîlal, vêga stranên ku serê te xebatan kir ez ser van yekan diaxivim, ser tiryakê jî em bêjin uyuşturucu. Li ser vê yekê jî weke meseleyên civakî yên meseleyên wiha em bibêjin girîng yên krîtîk yên hesas jî te stranan dinivîsî dibêjî. Ev yek ji bo çi te vê yekê nivîsî? Wek em bibêjin tu gihîştî gelek kesan yani mijarek meseleyek em bibêjin muhîm e. Yani uyuşturucu olsun, bağımlılık yapıcı diğer maddeler olsun. Gençlerin uzak durması lazım diyeceğim ama sadece gençlerin uzak durması lazım demek Hemû kes yani kolaycılığa kaçar. Çünkü burada ailelerimize, devletimize, kurumla alakadar olan, konuyla alakadar olan STK'lara çok önemli görev düşmektedir. Çünkü bugün dediğiniz gibi gençlerimizin önemli sorunlarından bir tanesidir. Hatta ben bu konuya yine katıldığım bir internet televizyonunda çare olabilecek, belki hani doğrudan çözüm olmayabilir ama en azından çözüme adım atabilecek statüde bir rap şarkı besteledim. Hem rap bestelemiş kirine. Aynı zamanda işte demin tu seyir kiriye işte ez rap jî dibêjim, pop jî dibêjim, rock jî, caz jî, arabesk jî hemû tarz dibêjim. Yani fazla freye. Evet, uyuşturucuya da hani uyuşturucunun zararlarına da yönelmek için böyle bir rap yazmıştık. Zaten Bilal Göregen uyuşturucu diye girdiğinizde bulursunuz. Yani aslında toplum olarak sanatçısıyla, yazarıyla, aydınıyla, politikacısıyla, yöneticisiyle herkes bu konulara dikkati çekmeli ki madde bağımlılığının en azından önüne azami derecede geçilebilmeli. Belê. Bilal em gelek gelek spas dikin. Yani me meraq dikir xebatên te yên heta niha û piştî vir û şûnde yani tu ji albûmê difikirî înşallah tê vê yekê jê derxînî. Em gelek gelek kêfxweş bûn bi dengê te yê zîz zelal yê xweş û bi em bêjin orkestra diyem ji bo vê yekê dibêjin bi tenê yek amûrekê muzîkê ye lê belê te li vê derê demên xweş me derbas kir bi sayê te. Em gelek gelek spasdar in bi hatina te. Gelek teşekkür dikin. Em jî teşekkür dikin. Belê Bilal. Temaşevan me ji sohbeta me li vê derê bi dawî bû niha me berê xwe bidin.